Mîna koçberên Efrînê, koçberên Serê Kaniyê jî piştî salan ji koçberiyê dixwazin bi ewlehî vegerin malên xwe. Lê belê gelek astengî li pêşiya vê yekê hene. Li gorî vê yekê koçberên Serê Kaniyê îro sibehê li nêzîkî avahiya parêzgeha Hesekê xwepêşandanek li dar xistin û daxwaza mafê vegera ewle bo bajarên xwe kirin. Xwepêşandaran tevî germahiya zêde pankartên ku li ser wan nivîsandibûn Em ji jiyana di kolan de bêzar bûne bilind kirin û bi tavahiya dengê xwe qîr kirin, Bila dagirker ji xaka me derkevin. Mafekî me heye em dixwazin vegerin bajarê xwe, mal û milkê me, erdê me, cîranê me, ehlê me, nasê me. Yanî îro ro ev serê heft sala ye em ji malê xwe derketine, xelkê xerîb malê me de ne, xelkê xerîb mihelatê me de ne, xelkê xerîb ser erdê me ne. Ji ber çi? Yanî çi sebeb e? Îro ro ez jî lawkekî vî bajarî me, ez jî lawkekî Sûrî me, ez ne ne xerîb im. Yanî ji heqê min îro ro kewn û rejîma berê hilweşiya rejîmek nû hat, ji heqê min ez ke xortek Sûrî ez vegerim ser erdê xwe, erdê ku girêdayî Sûrî. Yanî niha dibê li wê dê dibê wele Tirk nahêlin vegerin. Çi eleqê Tirka ji erdê Sûrî heye, hege erdê Sûrî bû. Spasiya we dikim. Ji aliyê xwe ve parêzgar Nûredîn Ehmed guh da peyam û daxwazên xwepêşandaran û ji wan re piştrast kir ku hewl û xebat ji bo afirandina şert û mercên pêwîst bo vegerê berdewam dikin. Gereke hezikî werne kirin. Asta Sûrî giştî mana kona heye lê me taybet ji bo Serêkaniyê wek muhafaza Hesekê yanî koçberên Efrînê çûne serî vegerawa ê mey Şehba mane ê Serêkanî mane em ser wê jî kar dikin lê li wê derê jî koçberên hene di Serêkaniyê de ana em dixwazin bi rengekî ew jî bijî birin ew jî daxwaziyê wa hene hinek yanî her kes karibê vegerê mala xwe. Xêr û silamet û bê meşakil. Hema ev hazirkî jê. Tevî sozên hatine dayîn û şertên eşkere yên peymanên hatine îmzekirin jî, gelê Serê Kaniyê hîn jî li bendê ne ku gotin bibin rast û li ser rûyê erdê werin pêkanîn.